بسم الله الرحمن الرحيم. دیسا ji Qur'ana pîroz ayeteke wilo got kafira pê bitirsênê wa pê hişyar bike wa bibehecênê û biteqînê û bawermenda jî pê kêfxweş bike mizgîniyê bide wa ji sûretê Araf ayeta çilî heta çil û du. Rabê alemê dibe muheqeq ewanê got ayetên me li virê qulbandina û xwe li hember wana qure kirina, yanî qebûl nekirina. Evana deriyên asîmanan wan hene vekirin û nakemine cennetê de. Heya got deveh di qulka derzîyê derbas be. Yani heya derbas nebe ew naçin cennetê. Ê derbas nabe. Nemimkune got deveh di qulka derzîyê derbas be. Yani çundina waya cennetê jî nemimkune. Ha insanê mücrim ê asî gul hember Allah Teala cürm û isyanî kiriye em hal wa ceza dikin. Ji wana di cehennemê de doşekê ji cehennemê hene û bi ser wa de jî li hêf got xwe de bikin ji cehennemê. Yani ser û binê wan cehennemê ye. Doşeka wan jî û li hêfa wa jî ji cehennemê ye. Ha insanê zalim, insanê kafir em hal wan ceza dikin. Bi vê înkarkirinê û bi vê qurekirina got ayetê me qebûl nedkirin, bi vê nakê bûne mücrim, bûne zalim, bûne kafir, em wa wî hawayî ceza dikin. Lêbelê ewanê got îman anîna û emelê salih kirina, yanî bawerî bi ayetên me anîna û karên enc kirina, ê got em jê razîna kirina, ewanê wilo û ji xwe em tiştekî zêdî qeweta însan em li însanî nakin hevalê cennetê ne û hetayê jî ew ê di cennetê de ebedî bimînin. Belê gelî kafira werin tobe bikin, deriyê tobê vekiriye, hêv û nemirin tobe bikin, îmanê bi van ayetê Allah Teala bênin xwe qure nekin, deqena hûn jî têkevine cennetê de doşeka we û li hêfa we nebêje agirê cehennemê, da hûn nebine ji zalima û li hember Rebbê xwe da hûn nebine mücrim. Tobe bikin. Hê firset destê we de heye. û gelî bawermenda mizgîn jî li we bê. Li ser îmana xwe û emelê salih berdewam bikin ji bo got ew cennetê ebedî ji we re bin. Bimên di xêr û xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî eba. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin got Rebbê alemê ye. Allahu Ekber.